Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyh salat û selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bibeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk-biran hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayet 102. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikumullahu Rabbukum. Ha evêya Evê he ku erd û asîman çêkirine ji tunebûnî û bê li ser mînakekê, ev Allahê wilo Rabbukum Rabbê we ye. Rabbê we ev e. La îlahe îlla huwa. Ji wî pê ve tu îlah nînin. Yanî Rabbîtî, îlahtî Ji Allah tenê re ya. Ji xeyrî Allah Teala kesî nekine îlahê xwe, kesî nekine Rabbê xwe. Îlah mana wê çi bû? Ê ku îbadet û taat û teslîmiyet jê re tê kirin. Îlah mana wê çi ya? Ê ku qanûn û nîzama li ser serê me çêkê. Ha ev îlahtî, heqîtî, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Xalîqo kullî şeyîn, Xaliqê hemû tiştî ya. Naxwe fe'budûhû, wekî ku Rabbê we Allah a, ji wî pê ve ti îlah nînin, Xaliqê hemû tiştî ew a, ê naxwe ji wî tenê re îbadet bikin, ji ti kesî dî re îbadet nekin. Ku tu ji kê re îbadet bikê, mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rabbê xwe. Îbadet mana wê ev a. Ve huve ala kulli şeyin wekîl, Allah Teala hafizê ser hemû tiştî ya. La tudrikuhul absaru, çav wî nabînin. Çav li vê dinyayê wî nabînin. Lê ve huve yudrikul absar, ew Çava dibînê, çav wî nabîne, lê belê roja qiyametê di cennetê de ehlê îmanê wî dibînin. Erê, ew çava dibînê lê çav wî nabînin. Ve huvel latîful xebîr, ew Allah latîf e, yanî bi ewliyayê xwe şefqet û merhemetê dike û xebîrê bi wa ya, yanî bi kirinê wa, bi hemû tiştê wa zanê. Qed muheqeq caekum, muheqeq ji we re hatiye basaîro, hinek delîl, min Rabbîkum ji cem Rabbê we hinek delîlên eşkere hatine li ser yekîtiya Allah Teala, li ser qudreta wî û ezemet û yekîtiya wî delîl ji we re hatine. Femen absara, kesê ku wan delîla, wan ayeta bibînê û îmanê pê bênê, ew felînefsîhî, Ew ji xwe re dibînê û ji xwe re îmanê tênê. Yanî menfîeta îmana wî jê re ye. Kesê ku van delîla bibînê ew ji xwe re dibînê. Yanî feyda wê ji wî re ye. Lê wemen emiya kesê ku xwe kor bike ji wan delîla, evan ayet û nîşanên ku me şiyandine, me ji we re anî, ku hûn xwe ji wan ayet û nîşana re hûn xwe kor bikin, Ew fe'eleyha, ew di eleyhiyê nefsa xwe de yanî cezayê korbûna xwe ew ê bînê. Weke ku ana însanekî bi ro çavê xwe bigire ji rojê re bê ez rojê nabînim. Ana însanekî ku bi ro di nava rojê de çavê xwe bigire ew rojê nabînê. Ew li xwe dike tarî, ew dinyayê li xwe tarî dike. Ew çiqa bê wela rojê nabînim jî roj xuya nake jî Ew zerarê li xwe dike, yanî zerar li kesî nabe. Bi çavgirtinê roj winda nabe, tu li xwe winda dikê. Êdî însanê ku van delîla, van ayeta ku bibînê ew ji xwe re dibînê, yanî feyda wî li wî ya. Kesê ku xwe jê re kor bike ew di elhiyê wî de ya, ew li xwe korîtiyê dike. Wa ma ene aleykum bihafîz, Ez ne hafizê ser we me. Wa ya Muhammed ji wan re bêje, Ha vaye delîl ji cem Rebbê we ji we re hatina. Kesê ku van delîla, van ayeta bibînê ew ji xwe re dibînê feyda wî ji wî re ya. Kesê ku wan nebînê xwe kor bike û zirarê li xwe dike. Wezîfa min ew a ku ez we hişyar bikim. Wezîfa min ew a ku ez we hişyar bikim. Ez ne hafizê ser we me ku ez we bi zorê ez bên ve ser îmanê. Ev ayet beriya ayeta cîhadê ya. Ev beriya ayeta cîhadê ev ayetê hal û hatina. Aha ve kezalike nusarriful ayatî Ha em ayetê xwe hal û beyan û şîrove dikin. Em ayetê xwe hal û beyan dikin deqene îbret jê bistênin. Û weliyekûlû dereste û deqene van kafira bêjin ji pêxember re bêjin wele te ev tiştê henê te bi dersîtî te ji hineka standiye hineka ders ji te re gotiya. Yanî va kafira wilo digot. Yaw ti hincetek destê wa de nebû. Digot hineka te elimandiya. Ev ne kîtaba Allah Teala ye. Digot hineka ders ji te re gotiya. Û digel ku zanîbûn ku Muhammed ne xwendevan e û ne nivîsker e. Pêxemberê me aleyhîselatu weselam nivîsandina wî û xwendina wî tune bû, nizanîbû binivîsênê bixwînê. Welînubeyyînehu lîqewmîn ye'lemûn Em ê va tişta beyan bikin ji qewmekî zana re. Qewmekî zana re em ê va tişta beyan bikin. Ya Muhammed, İttebi' ma uhiye ileyke min Rabbike. Bibe tabi'ê wan tiştê ku ji cem Rabbê te ji te re hatiye wehîkirin. Bide pey wê. Yanî ew kîtab û qanûn û şerîeta ku ji cem Rabbê te ji te re hatiye wehîkirin, yanî vê Quranê bibe tabi'ê wê. Li pey wê here. Bide pey şopa wê. La îlahe îlla huwa, ji wî pê ve ji Rebbê te Allah pê ve tu îlah nînin. Kesî neke îlah ji xwe re. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah nede kesî dî. Îbadet û taat ji qanûnê tu însanekî weke xwe re neke. Îbadet ji Allah re bike. Wa a'riz anil muşrikîn. Û berê xwe ji muşrika bizîvirêne, biguherêne. Berê xwe nede wan. Yanî nede pey şopa kafira. Bide pey şopa ewê wehya ku ji cem Rebbê te ji te re hatiya, bide pey wê. Mêze Allah Teala ji pêxemberê xwe re dibêje, dibê ew tişta ku ji cem Rebbê te wehy hatiye kirin yanî vê Quranê, tê bide pey şopa wê, pey rêya wê. Nede pey şopa muşrikan. Ê ka îro em musliman, em musliman, em biya vê ayetê dikin? Na, em biya vê ayetê nakin. Kîtaba ku Allah Teala, anayasa û şerîetan ku Allah Teala ji me re şiyandiya, me avêtiye pişt xwe. Ev vê qanûnê, vê anayasayê me wê betal kiriya, me wê avêtiye pişt xwe û em çûne pey qanûnê Ewropayê, layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan û Îstanbul Sozleşma wa û qanûnê wa yî beşerî em ketine. Allah Teala dibê berê xwe ji muşrika vegerêne. Berê xwe ji wan bizîvirêne. Neda pey şopa wan. Ê îro Ewropa, Amerîka, Îsraîl, kafir çi ji me bixwazin em wê têne cih. Qanûnê Ewropayê hemû me anîne nav xwe de. Ji xwe dewletê Rojhilata Navîn bi yek carê di binê NATOyê de ne. Xwe kirine bin emr û fermana NATO de. Xwe kirine binê Ewropayê de, Birleşmiş Milletler. Her carê dewleteke vayê NATO wê herê li dewleteke Rojhilata Navîn bixê û wê bakê vaqa dewletê din wê bi heydî we nearî min, eskerê xwe bişê nearî min, hewalaniyê xwe ji min re vekin, lîmanê xwe ji min re vekin û bi her hawayî ji min alîkariyê bikin. De ka rojekê bila ev dewletê NATO bila alî we jî bikin. Her carê dewlet Amerîka wê çê li dewletekê xê wê bakê vaqa dewletê Mislimana di bin em NATOa wê de ne. Lê bê heydê we nearî min. Ji roja ku NATO ava bûya heta îro ev 70 sal zêdetir a Misliman miletê Misliman û van dewletê ku Rojhilata Navîn goyê dibe Misliman xulamê Ewropayê ne, xulamê NATOyê ne. Xulamtî û bekçîtiya wê dikin. Amerîka 70 sal berê li Qorayê li Qorayê xist atom bomba atomê avête wê Nakazakî û Hîroşîmayê. Amerîka çû zilme li Qorayê xist. Bakire vaqa dewletê Rojhilata Navîn goya ê Muslimana eskerê xwe şiyandine arê Amerîka miletê Musliman wê dê dane kuştin. Sebeb çi heqî? Amerîka 20 sala ma di Iraqê di Afganistanê de dewletê Rojhilata Navîn hewalanî xwe jê re vekirin û eskerê xwe şiyandine arê Amerîka got nobeta Amerîka li Afganistanê bigirin. Hemû devera wilo. Êdî Allah Teala dibê ya Muhammed bibe tabi'ê wa tiştê ku ji cem Rabbê te ji te re hatiya. Ji wî bibe ti îlah nînin û berê xwe ji muşrika ji kafira vegerêne. Ê îro dewletê Rojhilata Navîn berê xwe daye Ewropa. Berê xwe dane NATO, berê xwe dane Birleşmiş Milletler. Qanûn û nîzamê wan hemû anîne nav xwe, pîsîtiya wan, fehşatiya wan, çepeliya wan hemû anîne nav xwe û kirine qanûn û nîzam. Welew şa'Allahu Eger Allah Teala xwestibane ma eşrekû vana şirîk çê nedikirin. Yanî got xwe Teala xwestibane karîbû bikin got kes şirîka çê nekê. Lê belê Allah Teala her kes serbest hiştiya. Ê got îmanê bênê û yê got bibê kafir kî îmanê tênê kî kafir dibê esil ew e. Lê mana wê nabe got yanî kafir li ser kafirtiya xwe bê Allah Teala ceza nadiyê de. Na. Wek ana tu dikevê sinavê de. Tu dikevê sinavê de. Sed sual ji te tê kirin. Şiqekî rast a, çare xelet in. Tu dixwaze ya rast îşaret bika, tu dixwaze ya xelet îşaret bika. Esil tu yî. Lê belê tu a xelet îşaret bikê, tê puanê zeîf stênê tê tu sinavê demênî. Tu sinavê derbas nakê. Tu ya rast îşaret bikê, tê wê puan tê zêde bistênê û tê wê sinava xwe qezenç bikê. Îdî li vê dinyayê jî Allah Teala pêxember şiyandina, Allah Teala kîtab şiyandina. Tu dixwazî bi ya wa pêxembera bike îman û baweriyê bi wa pêxember û kîtaba bêna. Ava hingî tê bê bawermend ehlê cennetê. Tu dixwazî wan înkar bike bibe kafir. Îdî hingî tê herê cehnemê. Esil tu wî yanî. Wa ma cealnake aleyhim hafîza Ya Muhammed me tu nekiriye hafizê ser serê wa. Wezîfa te ew e ku tu bêjê. Wa ma ente aleyhim bi wekîl Tu ne wekîlê ser wa yî yanî tu wa bi zorê bênî. Mana wê ev e ku Ya Muhammed niha wezîfa te tu teblîxê bikî. Ev di dewra Mekkeyê de Allah Teala digo ya Muhammed wezîfa te teblîx a. Niha herbê neka. Lê di dewra Medînê de êdî Allah Teala ayeta şûr, ayeta cîhadê got şiyan êdî wan kafirê got dijminayiya Îslamê bikin got bware tê herbê bikê. Ev ayet beriya emrê şûr û cîhadê bûye. Lê got ayeta şûr û cîhadê hat êdî kafirê got mere herbê bikin em jî em ê ware herbê bikin. Wela tesubbullezîne yed'ûne min dûnîllâhî Sebba wayê ku ji xeyrî Allah hinek ji wan re îbadet dikin sebba wan nekin. Yanî dev navêjine van îlahê way sixte û wan pûtê wan sebba wan nekin lê feyesubbullaha ew jî wê sebba Allah Teala bikin edwen bi neyartî û bi zulmî bi xeyrê ilmin û bê ilm. Ha em ê bêjin dînê we ne dînê heq a. Em ê vê bêjin. Em ê bêjin we ne ser hîdayetê. Em ê bêjin hûn û bav û kalê xwe li ser riya xelet in ne di hîdayetê de hûn tiştekî nizanin. Tê wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam û hemû pêxembera dawa qewmê xwe dikirine bal la îlahe îllallah va digona wela Em îmanê te nayênin, bê me bav û kalê xwe li ser çi dîtiya, em ê li ser dînê bav û kalê xwe bin. Êdî Allah Teala got, Ewelew kane abahum la ye'lemûne şey'en we la yehtedûn. Ma got bav û kalê wa ti tiştî nizanibin û ne li ser hîdayetê jî bin ma wê bidine pey wana. Ya em ê bêjin. Em ê bêjin werin dînê heq, dînê Îslamê. Lê wekî dî ewa xeber me berê pîs em bi wa nakin. Wextê ku em wa xeberê pîs wa bikin ew jî wa xebera me bikin. Niha hinek cahilê me derdikevin. Ya va cahil û ehmeqa divê Kurd berê Êzîdî bûn werin vegerine ser Êzîdîtiyê. Ma em ê li pey dînê bav û kala çi? Em ê li pey dînê heq yê Îslamê, dînê Allah Teala herin. Çi îşê me ji bav û kalê me heye? Na wela bav û kalê me heta 15 bîsta jî ev 1400 sal e bav û kalê me Misliman in. Êdî ştegalî ke pûç û baredayê ketiye devê va kafira, va pîsa de, va cahil û nezan de divê kalê xwe yî siya û çara bijmêra Êzîdiya eslê te. Na wala kalê min heta 15 bîsta jî elhemdullah misliman in. Welew bila bavê me yê ewil jî ne misliman bê mayî da me vegene ser dînê bavê xwe. Çi îşê me ji wê heye? Bê dînê heq yê Allah yê. Îslamê, dînê heq ya Allah Teala, em ê xwe bi dînê heq bigirin. Ha kezalîke bi vî şiklî zeyyenna lî kullî ummetin me ji her ummetekê me ji her ummetekê re daye xweşikkirin emelhum emelê wa ê qenc û yê xirab. Yê qenc emelê wî qencî pê xweşika, ê xirab emelê wî xirabiyê pê xweşika. Û dî ew jî wî dikin. Sima tayre îlâ rabbihim mercî'uhum vegera wan hemûa bal Allah Teala ve ya di axiretê de. Feyunebbî'uhum wê Allah Teala ji wan re bêje bîmâ kânû ye'melûn bi wî tiştê ku li dinyayê kirin wê Allah Teala ji wan re bêje. Yanî wê cezayê emelê wan bidê wan. Mana wê nabe li vê dinyayê tî kafir jî bê Allah Teala eleqa xwe bi te nayênê. Na! Roja qiyametê wê cezayê te bidê te. Çênabe ku li ser erda Allah Teala tu neyartiyê bi Allah re bikî û dînê wî û qanûna wî û şerîeta wî pêxemberê wî tu bê ez qebûl nakim ez ê zidî qanûna Allah Teala ez ê qanûna çêkim. Allah Teala vî tiştî qebûl nake. Wê cezayê te roja qiyametê bidiyê te. Ve aqsemu billahi cehde eymanihim Evan kafira qesem kirin bi navê Allah sûnd xwarin bi sûndeke wilo asê. Halo sûnd xwarin got çi? Le în caethum ayetun Got heger ayetek mucîzekek ji vayê got em dixwazin got heger werê Ji me re, Le yu'mînunne bîha em ê îmanê bi vê Quranê bênin, em ê te pêxembertî qebûl bikin. Va kafirê Mekkeyê digot çi? Ev mucîza ku Allah Teala bi pêxemberê xwe şiyandî, Quran şiyandî îman pê netanîn. Digot ya Muhammed em te qebûl nakin. Em va mucîzeyê ku tu ji me re dipênî em va qebûl nakin. Mucîze ne ku em dixwazin weke ozel sîparîş. Bê me çi mucîze xwestin bila ev werin. Digot ka va çiyayê Mekkehê ji derdora me raka, bila ev bajarê Mekkehê jî weke deşta Şamê û Yemenê wilo rast bibe û bila kehnî û çem di va de de biherkin û bax û baxçe çêbibin. Û digot ka miriyê me sax bika em ê ji miriyê xwe bipirsin. Yanî digot ka miriyê me sax bika em dîsa îmanê te nayênin em ê ji wan miriya bipirsin. Bê vayê Muhammed dawa pêxembertiyê dike ma em îmanê pê bênin an na? Heger wi wa miriya go go erê erê, go go na na. Demêze demêze. Êdî qesem dikin sonda asê dixwarin digo heger van mucîze go em dixwazin tu bênê digo em ê îmanê te bênin. Êdî ya Muhammed ji wa re bêje Qul innemel ayatu indallahi ayet û mucîze ne destê min de ne. Yanî hûn çi bixwazin ez nikarim bênim. Bê Allah Teala Rebbê min çi anî ew e. Wezîfa min ez we hişyar bikim. Wa ma yuş'irukum Ma hûn çi zanin ku hûn ê îmanê bên yanî werê jî hûn îmanê nayênin. Enneha îza caet wextê ku mucîze werîn jî la yu'mînûn ya Muhammed yanî ma hûn çi zanin evane werîn jî îmanê nayênin. Mucîze ne ozel ji bo wa werîn jî Dîsa vane îmanê nayênin. Ve nuqellibu ef'idetehum ve absarehum. Em ê qelbê wan û çavê wan qulubênin, zîvirênin ji îmanê. Yanî vane wilo îman heq nekiriye. Em jî em ê berê wan zîvirênin, çavê wan zîvirênin heqiyê nabînin û heqiyê fêm nakin û îmanê nayênin. Kema bê çawa lem yu'mînû bîhî, bê çawa îman bi vê Quranê neanîna, ku mu'cîze ne nû werin jî dîse îmanê pê nayênin. Kema lem yu'mînû bîhî ewwele merretin, bê çawa cara ewil bi vê Quranê îman neanîna, em va mu'cîzê dî jî bênin, dîse îmanê nayênin. We nezeruhum fî tuğyanîhim, em ê wa bihêlin di nav wê dalalet û rêşaşîtî û kafirtiya wa de, em ê wa bihêlin ye'mehûna, wê çin û werin, çin û ên, û li mê ne heyîrî. Yanî ev hinek kafirê ku înadî ne, kufra wa kufra înadê ya, bi çavê xwe heqîqeta bibînin jî îmanê nayênin, Allah Teala behsa vayê wilo dike ku avana îmanê nayênin. Êdî avana wê heyat û jiyana xwe Wilo wilo heyîrî wê derbas bikin. Belê gelî temaşevanan ji Qur'ana pîroz li vê dirêjî dersa me bi dawî bû. Înşallah derseke dinê em ê dewam bikin ji ayeta 111 a sûretê En'am. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.